Roja şeva, roja şeva û dizîzekî min ê dilzîzê. Yek ji erkên oliyên Êzîdiya ew e ku her Êzîdiyek seredana Lalişa Nûranî û mazargehên diyên olî biket ku ev jî fereke olî ye li ser wan û hinek mercên taybet heyne ku di Lalişê de an ku her mezargeke dî bêt heca xwe bi dawî bîne. Li Êzîdxanê de em ê behsa ziyaretkirinê di nav Êzdiyan de bikin. Ziyaretbûna Êzidiya Êzidî dînekî simawî ye. Hed û sedê Êzidiya, hed û sedê Êzidiya me şêx hene, me pîr hene, feqîrên lê me de hene. Hed û sedê me îwha ye. Salê heca me Sa heca me mê carke êne ber şîxadê hecê ev lalişa nûraniya. Heca mêrê êzidî li vê derê em dibêjin qebûl dibê. Xêra te li vê derê kir em dibêjin ev sed xêriya li vê lalişa nûranî. Êzîdxana ji çiyayê Şingalê tên, ji welatê Şêx tên, ji welatê Sûriyayê tên, ji welatê Tirkiyeyê tên. Heke micalê wan hebe û rê hebe ji wan dera jî tên. Ji Rûsya tên, têne vê hecê xwe helal dikin. Ev heca me mêrê Êzidiya salê car kêm tên. Ê dûr bê, ê dûr bê wê salê carekê heke mical hebe. Ê nêzîk bê li van îda, ev îda çilê, ev îda çilê Şîxadiya, li van îda, li îda çarşema sor, Dîsa Êzîdxane tên, ziyaretî dibên û xwe helal dikin û gunhê xwe afo dikin tiştê jê re serifî. Ya Şîxadî, ya Rebbil Alemîn, ya Tawisî milet li vî miletî bi rehm bigerî, tu vî miletî bernedî, tu li vî miletî bibe xweyî, li dinê, li axretê. Ti vî miletê bi kesekî ve nespêrî, miletê. Xwedê ev wacib ser mêrê zilî wacib a. Bêne heca xwe, bêne îd û erefatê xwe, bêne rê û rismê xwe, ev wacibkî dînî ya. Bes nihanê bûye ne qismetê wacibê dînî, bûye ser kêfê xwesiyê nihanê. Ev cihêlê nihanê ne dînî digerên, kêf û xwesiyê digerên. Bes a ev der heca me mêrê Êzidî bi serê Êzidî nehate vê hecê û neyê vê kaniya spî xwe mohr neka çû wî Êzidî esê bike bayêk nîna. Her navê Êzidî tê ye bes heqa mêrê Êzidî salê carekê wa salê du cara wa salê sê cara ê jê bê îmkaniya wî hebê qeweta wî hebê bête vê mala Şîxadî bête heca xwe el îd bê erefat bê cimehî bê xweşî bê ya wekû zê bi xêr roj bê bê xwe baviyê mala Şîxadî Ser mêrê zilî ferz e. Xelkên me yê Êzdî, miletê me yê Êzdî tên ziyaretî dibin. Çîl pirasalatê têne xwarê li wê derê xwe hec dikin li pirasalatê û dê bi ser kevin dê ên em dê Şêx Mişeleh li Şêx Mişeleh ziyaretî dibin û vêca dêne deriyê Şêxadê û li xasê dijî hemû ziyaretî bin yeko yeko ziyaret bûn wek teqsekî dînî muhîm e ser me ferz e em bên ziyaret bûne laliş bikin. Xwedê ew tiştekî yanî heciyê bikey tu xerî çî rojeka bit roj roja Xwedê bê heciyê bikey û bi xwe duaya bikey li vê malê bi Xwedê ew bi xwe cejnê êd reîsî cejna çile ye û cejna cemayê ye. Bu mala şîxa dike neve zurûriye lazim bên. Eva ferz bû serê zidiya. Cejna Îda Çiley û cejna Cemayê. Ê li heyva deh û eva li heyva heşta. El vê eva ye ferza bo Êzidiya ku Êzidî bêne hêra, duaya bi xwe bikan, bi xwe bakana Xwedê ku taliyek hebit ku bizanên me Êzidiya taliyek heye, me tarîxek heye, me wicûdek heye di vê axê de. Belê li ser pênc çeka hebê te bikem dare çeka xweş bide. Kokê xwe danê. Kokê xwe danê. Ya çekê ve xweşik. Dar te bi te derman danê çê te xweş bit. Em bi xwe teyna vê lalişê. Me kesekî xwe nîna me Xwedê û ev laliş wa hey. Û em tirabîn em êzidî. Me tiştekî xwe nîna me bes Xwedê wê hey û Tawsî Melek û ev lalişa û Şîxadî û Îda Êzidiyana û em her hema îdek çêbit em bi xwe teyna vê lalişê û me kesekî xwe nîna bes ev lalişa me wa hey. Me tiştek nîna. Erê dest li xwe bihlêlê zerwerîne Xem û xeyalê dilê xwe pê birevîne Govaneka sed govandarim heylo lo heylo Hey laveş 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 Wereşke nûranî bibîne Herê dest li xwe bihlêlê zerwerîne Xem û xeyalê dilê xwe pê birevîne Govaneka sed govandarim. Ev waciba ser her yekî êzdî bit bête bête lalişê bête mebeda xwe pêyanê ke lalişa xwe heca xwe heca heca ev heca êzid êzidxanê xwe her yekî êzdî bit lazim bête vê hecê xwe mor kit cejn bit mesela cejn bit bes behra bitir giring yayê bitir cejn wextî cejnê bit tên tên ziyaretî bin xwe tavîne Mesela van nexasî li vê dirê ber dergehê qapiyê alem ziyaretî dibit bi xwe xwe duaya ji Xwedê dikin û ku em sitrî bin bê qeda bê qeda û bela bin û ev bela û ku bên ser êjda rabin û Vîta ez a laliş im. Min hatiye mirazeka xwe ij laliş ez bikim, ij êzidiyar re, ij tifaqa êzidiyar re, ij qenciya êzidiyar re min xwe avîtiye kahniya spî mora. Kaniya Zimzim heca binê. Îd û Erefatê di me di Êzidiya em nikarin biterikînin. Em nikarin rê û rismê xwe biterikînin. Nikarin îd û tereqîtê xwe teqîtê xwe biterikînin. Heke rojîna em tên. Heke çarşema serê saliya em mistemira em tên. Heke îda mezin em tên. Ev îda Şîxadiya. Ev îda Lalişa. Me hat îro xwe li Şîxadî girt. Mêrê Êzidî. Xêrxwaz Xwedê, xêrxwazêt Xwedê hemû li van derguh û dîwana id sela bin û Êzidîno hela hela bi xwe bin, Êzidîno hela hela bi xwe bin. Ev heca me ye, ev rê û rismê me ye, dîn û diyanetê me, wextê Şîxadî cêş û qewşen anî li vê derê danî. Seferek me çone sefer me geriye xêr û xweşî bi xwe Em terka rê û resmê xwe nadin û ev teqalîdê me ya bav û bapîrê me ya em ê her berdewam dikin. Em ewilê têne em gotî em têne ber Şêx Adî Bizaratî dibin û çine kaniya spî xwe morid dikin û û ber Şêx Şemsî û gotî hingî nîşangeha bin em bînin em lê ziyaretî bikin. Dua xwe dikin êziya hemê re û dua ji mala xwe re dikin û ji dinya hemê re bi xêrê dixwazin. Ev ne ne nuh ye, ev bav wapîr e. Em tên em tên xwe diavîjine van vî vî gelî vî wetî fereceka xêrê ba bike û wetî li êziya bike xêr û. şeva roja şeva û dilzîzekî min ê dilzîzê wezê teyrekê xerîbê revandîne ji mewtinaya û halê me bi halê Denon el Misrî Hesen el Besrî mî Îbrahîmê Adem a miskîn Şêxanê Şemsê. Ev heca me mêrê jiriya, hez û sezê me di vê dê çêbûya, rê û rişmê me di vê dê çêbûna, hez û sezê me di vê dê camêrê Şîxalî ji me re zanîna. Ev der heca mêrê êzidîya û lazima êzidîya hele hele bi heca xwe hebê, rê û rişmê xwe winda nekan û rê û terîqê xwe winda nekan, hele hele bi dînê xwe ban. Rê û rismê hecê, îdên, erefatên, cimeyîna, rê û rismê ê cimeyê ev in, ê hecê ev in. Têne hêre hecê, behka dikujin, ziyaretî dibin, istimatê çê dikin. Îro xira istimat çê kir. Ber Şêx Şims, ber Şîxadî, ber Şêxmend, ber Xatûna Fexra, ber Amadîn. Xira istimat çê kir. Binê qilê em lazim e rastî lê dixwe em nehêlîn. Em hêre nahêlîn, hêre wekî mebedê ye. Em tên her ziyaretî dibîn. Em îda xwe nahêlîn û wenî munasebê xwe em nahêlîn û ev muşkîle çê bû bes em nahêlîn îdê xwe ebed. Munasebê xwe em nahêlîn ebed. Her em tên. Şuru têt heciyê paqij ye. Ewilî dê xwe paqij ket. Dê nîveka dilê xwe Xwedê safî ket. Navbeyna xwe Xwedê safî ket bête vê heciyê tiştekî dilê wî de hebitin. Navbeyna miletê wî de û navbeyna yani mala wî de û navbeyna mirovêtî de evê rojê dê xirê paqij ketin dê te hêre xwe şêwekî ziyaretî bitin. Dê bi xwe duaya ketin, ji vî şolî xilas bitin, ji vê mesatê xilas bitin, ji vê qehrê xilas bitin. Duaya bi Xwedê kin. Eva duayeke fera. Xatûneke ji malê baba û xêl ji car wergêraya û zarokê xwe dane de cêriya wa xeta me bi li halê me xerîba. û halê me bi halê Denûn el-Misrî, Hesen el-Besrî, Îbrahîmî Ademana Miskîn Şêxanê Şemsa, ewê weka bavê derwêş îxtiyarê dikirin bavê koçikê koçik bavê koçik birê. Salê careke hec em têne hecê. Jê û paş li îdê dixwe jî em tên. Yekî yekî wî nesax bû tê. Tê yeke li ba textora wan jî sax nebû tê xwe tavîje Şîxadî, xwe tavîje vê hecê. Bi dilekî sadiq, bi dilekî safî dibêje belkî Rebbil Alemîn û Şîxadî û ev hecib ma vetê û nesaxê me sax dike. Yekî malê wî ne sixurê jê re ne sixurê tête tête ber Şîxadî dibêje belkî ji me re sixurê. Yekî mala wî ye bê tifaq bê dibêje ber tifaqa mala xwe tê. Her yekê bi rengekî tête ber Şîxadî û têne heca xwe û hîviya xwe li Şîxadî û Tawisî Melek û vê hecê dikin. Ziyaretbûn ji wextê Şîxadî hatî û heta niha çaxê Şîxadî hatî û medh û sene jê re dar û berê vî çayî jê re sicûde bûn. Medhê Şîxadî, Şîxadî Şêx el Am a. Şîxadî yê hemû mileta ye. Heçî qewmî û diyanetê bi dilekî paqij û bijûn hat xwe di heca mala Şîxadî girt. Kej nebin kej jê re dibin. Kur nebin kur jê re dibin. Şîxadî Babil Miraza bi şerê bi dilê paqij û bijûn hat xwe avîte vê hecê. Ev heca Êzîdiya ye. Ev diyanetê Êzîdiya ye. Şîxadî xwedan rehm e. Mêreng ne Şîxadî mestir e. Alema hat xwe avîte Şîxadî, Şîxadî miraza wî hasil dike. Miraza Êzîdiya bikî ya Şîxadî hawara min tê. Ya Şîxadî tê Êzîdiya bistînî, miraza Êzîdiya bikî. Deriyê xêra bo vî miletî vekî. Dê êzdiya bê rehmê ya şîxadî te heqê êzdiya derdan nehêlî. Ya lalişa nûranî tu êzîdiya hemûyê bistirînî, tu birînê wan derman bikî, tu heqê êzdiya derdan nehêlî ya lalişa nûranî hawar em dexîlê navê te bin ya şîxadî. Çî roja bêt ziyaretî bit her temam e û her însanek bêt ziyaretî bit xwe bêt li mala Şêxadî bigirit çî milet bê jî her dîsa bi dilekî safî xwe pavête mala Şêxadî miraza wî dibit wekî wî bibêt. Şertê wê însan î paqij bit însan wextê ête laliş kamilî paqij bitin. Cilkêt wî mehşûm bin. Te zanî cilkêt însanan mehşûm bin ne ne cilkêt ne baş em bîne bîne lalişte her ciyekî î muqeddes bitin her ciyekî ew bitin însan vêt xwe î mehşûm bête wî cî. Naçê bit ez cilkêt ne baş ez bêm lalişê de û bêm hec kem û ew naçê bitin. Her însanek bêt bêt muhafaza xwe biketin bêt berî bêt hec ket. لازم وقتي مثلا بتشوف يعني مثلا وقت خديدت تقريبا وكبين هيفك دو تمام لازم بينن او صالك يشك دي بينن موركن بركان ياسبي افا كان ياسبي وبين بين زمزمه بين حجي لازم اي موركن لازم اي موركيبت هرك كيس جبت الكدر بد لازم على الاقل مثلا صالة دو صالة سي صالة جارك مثلا بيت كما خو مجالنا بيت دو صالة شو سي صالة بيت بيت حاجة خو ببين بيت خو خو موركت بيت حج الكانياس بي والزمزمي والبردري قافية. واجبê dînî Êzidiyê bo reîsê mala xwe wextê berî bo reîsê mala xwe û eyaletê xwe sê cara wacib e lê bête ber şîxadî. Piştî sê cara vêja ji kêfa xwe yekî bivê bê dua ji xwe re bika dîsa her rê vekiriya rêya mala şîxadî ev vekiriya. Merce'ya ma ya me hemû lalişa nûranî em hemû bi wan şexsa ve me hemûka em hemû diroza û dua li vê laşa nûranî dikin. Heçî divê bibe te vê derê heke min çiyayê Şingalê hatin em serbirra dikujin wextê min çûne mal. Em xêrekê çê dikin. Em zadekî dertînin. Xwarinekê em çê dikin. Bi xêra lalişa nûranî û bi xêra vê ziyaretê. Ne ser heti hata hecê navî wî hema bikine hecî. Dinya hemû tê kiçik û mezin jin û mêr hemû têne hecê. Êzidî me. Hemû tên. Hec başka ya û çona a Awa îzlamê salê carekê ew çine heca xwe. Ew salê carekê çin awana dûr a, Mekke û Medîn dûr a, salê carekê çinê. Vê ca ew ne hemû çin jî. Hinekî çin. Vê ew ê ço navê wî dikene hecî dibêjin ço hecê. Ew ama başka ye û awan başka ye. Her êkî terîqa wî başka ye. Her milletî terîqa wî ya başka ye. Êzîdiya terîqa Êzîdiya başka ye, Bisilmana terîqa wan a başka ye, Filaha terîqa wan a başka ye, Cihûna terîqa wan a başka ye. Her kes û terîqa xwe çine heca xwe. Her kes û terîqa xwe heca xwe dikin, îd û erefaziyê xwe dikin. Heca jin û mêr kêr nayê bê gunar bî. Eyalê diyek bin, helalê diyek bin. Ne çina kaniya spî vêg re, ne çina zimzim vêg re. Kêr nayê. Herçê niha ez a şêx im, herçê niha yekî mirîdim min re hat ez zimzim hata kaniya spî ez ê dibime xwîşka wan. Ev xwîşka. Binê. Hata kaniya spî hawa hec mohra. Kaniya spî mohra. Kaniya zimzim heca. فرق دداين لنگ منين بين جن ومير هردو بشر خدي داين فرق بشر انه او او مثلا جن او شك كبير ديكا قال لك مثلا زلامايا مثلا خوشكا قالك زلامايا عائلة قالك زلامايا فرق نينا بس فرق ويل هي وقت تينا لالشي لازم نشنا كان ياسبي زمزمي القليك وكان ياسبي تنعبد. بەلێ لەسەر خاترە ئیمانە خۆ بەلێوان تەرکە مانمری خۆ بەلێ خۆدانە لالە شەنورانی ئی خەریبۆ لۆلۆ.